Di demekê de ku Tirkiye çareserkirina pirsa Kurd gotûbêj dikir, gotin bira Abdullah Ocalan rêberê PKK'ê biçe li parlemanê biaxife. Di heman demê de pkk li Enqerê êrişî navendeke pêşxistina çekên ezmanî kir, pênc kes kuştin. PKK piştre daxuyanî da got me ew êriş pêk aniye. Piştî êrişa Enqerê, Tirkiye yekser berê tank û dronên xwe da Rojava û Başûrê Kurdistanê. Ev çar roj in li ser hev artêşa Tirkiyê Rojavayê Kurdistanê ji herêma Şehba bigirin heta bi Dêrîka Hemko bombebaran dike. Di wan êrişan de bi kêmanî 17 kesan canê xwe ji dest dane, 48 kes birîndar bûne. Li ser wan êrişan Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî axivî, got, Tu pêwendiya wan ne ji dûr ve ne jî ji nêzik ve bi tu awahî bi êrişa Enqerê re tune ye. Ev pênc sal in dibêje Tirkiye hewl dide herêmên di bin destê HSD'ê de dagîr bike lê bi ser nakeve. Mezlûm Ebdî eşkere kir, got, Armanca Tirkiyê têkdana rêveberiya xweser û koçberkirina welatiyan e. Ebdî helwesta Amerîkayê jî rexne kir. Got, Helwesteke zeîf e, lawaz e û pêwîst e Amerîka û civaka navdewletî zexteke cidî li Tirkiyê bikin ji bo ku Tirkiye van êrişan rawestîne. Fermandarê HSDê careke din dubare kir û got, Ew amade ne bi Tirkiyê re dest bi diyalog û danûstandinan bikin. Ey Romet dostê me hêja. Ev çar roj in dewleta Tirk bi şêwazekî hovane, ne rewa, bê sedem li ser herêma me êrişê xwe didomîne. Di va êrişan de binasaziya herêmê, saziyên girêdayî Rêveberiya Xweser, saziyên medenî ê xizmetguzarî hedef dike. Kesên me sivîl hedef dike. Di va êrişan de heta niha 17 însanên me şehîd ketine. Ji wan tenê du esker in. 48 birîndar çêbûne, ji wan tenê neh leşker in. Êdî tir hemîşkî sivîl in. Ez ji bo malbatê şehîdan sersaxiyê dixwazim û ji kesê me birîndar re jî derbasbûnê dixwazim, şifa dixwazim. Ev pênc sal in dewleta Tirk ji bo ku hinek navçeyê dîtir ya herêma me dagir bike hewl dide. Lê belê heta ne di va hewldanê xwe de ser neket û wê ser nekeve. Ji ber vê yekê ji bona ku îstîqrar û aramiya herêma me têk bibe va şêwazê êrişan li dar dixîne û bi îsrar didomîne. Hedefa xwe esasî ji va êrişan ew e ku rêveberiya xweser têk bibe, statûya vê herêma me lewaz bike û gelê me mecbûrî koçberê bike. Ev êrişê ku li ser herêma me tê kirin ne tenê hêzê me eleqedar dike. Heman demê ev dewletên ku me re kar dikin çi hêzên ê koalîsyonê dibin, koalîsyona navnetewî, çi jî Rûsya dibe wana jî eleqedar dike. Heta niha helwestên ku hatine xuyakirin ji terefê va hêzan de ne têrker in. Ew pêwîst e li ser dewleta Tirk dextê xwe zêdetir bikin, bi erka xwe rabin û va êrişana bidin rawestandin. Dewleta Tirk va êrişên xwe bi çalakiya ku vê dawiyê li Enqerê de hatî kirin de girê dide û dibêje kî îdia dike ku çalakvan ji axa Sûriyê derbasî Tirkiyê bûne. Ez dikarim tekez bikim ku ne tu têkiliya hêzê me bi vê çalakiyê re heye û ne jî tu çalakvan ji axa Sûriyê derbasî Tirkiyê bûne û ne jî dewleta Tirk dikare vê îsbat bike. Ême di Fermandariya Giştî ya Hêza Sûriya Demokratîk de biryara me ew e ku em li ser axa Tirkiyê û Bakurî Kurdistanê de çalakiyan nakin. Saha me a xebata leşkerî tenê axa Sûriyê ye. Gelek caran Me da xuyakirin ku em dixwazin pirsgirêkê xwe bi tevayî aliyan re, di serî de jî dewleta Tirk, bi rê diyalogê çareser bikin. Lê belê ev êrîşana û dewamkirina wê, ev hewldanê me yê ku ji bona diyalogê zerarê dike û dike xeterê. Eger ev êrîş vî rengî dewam bikin, bi israr dewam bikin, em jî wê mecbûr bibin ku asta xwe bersivdayînê ji berê xurttir bikin. Ez di dawê de ji gelê me re dibêjim, bira guh nedin. Ev propagandeyê reş, ev ê ku va êrişana rewa dikin. Eva propagandeyê dijmin in. Gelê me bira têkoşîna xwe bilind bike, hewldana xwe, helwesta xwe ya civakî ya aştiyane li dijî va êrişana xurtir bidomîne. Û dîsa ez ji bo gelê xwe tekez dikim ku em di Hêza Sûriya Demokratîk de ji bona ku va êrişana rawestînin û ji bona ku gelê xwe biparêzînin çi pêwîst e em dikin û em ê bikin.